Adım Mesut, soyadım İsen. Batman'da yaşıyorum, Batman Üniversitesi'nde okuyorum. Size bugün Kürtçe masal anlatacağım. Mirza Mehmet masalını anlatacağım. Başlıyorum. Zamanê berê de di gundek de malek hebûye. Di vê malê de dê heb bira û diya xwe bavê xwe yaşamış dibin. Zaman lê dikeve. Pê dixwazin xakî we çêbibe. Dua dikin ji Xwedê Teala re. Pir dua dikin. Dê bira xakî me çêbibe bi çi awayî we em razî ne, em ê lê binêrin. Rêkî warokî çendekî lê dikeve xakî we çêdibe. Xakî we çêdibe hê piçûk e, xûndaxê de ye. Birêkî we çe nêçîrê, ew ê Mîzre Mihemed e. Çe nêçîrê çe sergolê. Çe sergolê dinêre pêçika xwe qurûçê pêçika însaneke û pêçika xwe qurûçê ne orta avê de der tê dike binê avê. Der tê dike binê avê. Vê jî nîşanê de oq pêre ye. Kîn kevong pêre ye. Ya nîşanê distîne û ber dide. Diçe pêçikê dike pêçika xwe qurûçê jê dibe. Ya jî dikeve şaşqinê, düşünmüş de dêşiye ev çav bû, ya jî dikeve şoqê. Diçe malê dinêre di kondaxê de xawî biçûk digirî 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 divê çima va digirî. Diçe tê tam dinêre evkî betaniye serê hêtîne nêrê ku pêçika wê jê bûye. Pêçika wê xwe xurûçê jê bûye. Vê gazî birayê xwe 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 diya xwe gazî birayê xwe û diya xwe bavê xwe dike. Divê werin vira. Tên balê dinêre divê em vê xwe xwe ya bikujin. Divê îşaretek pîs e. Divê va îro min nêçîrê de zikê gorek de dîtiye pêçika xwe dexistiye û kevna wê divê min berdayê pêçika wê jê kiriye. Dikeneke divê em ê bikujin. Birê wê birê wê ew divên em ê te bikujin. Divê em çima wê bikujin? Boyê wê ew tev xwe ji alis dikin. Divê tavsa ji malê here berdinê. Ji malê berdinê dûr derdiçe. Berdinê divên carek binê malê. Ya jî diçe. Zaman lê dikev ya nayê. Rokî va êdî mazlum bûye. Ji diya xwe re divê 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 êm bidim tûtika. Divê êm bide tûtika. Divê bide wa divê avê jî êm jî bide wa divê hê were. Va jî çe ku êm bide tûtika tûtika va jî merifxwar e. Çe çe êm bide tûtika tûtika tevî dixwe. Tê ba malê tê hindir diya wê divê dinêre devê wê pozê wê çavê wê tev bixûn in. Destê wê. Ez ê çawa biye ça sê te divê firitî me divê firitî me edê de de pozê me te tişe xwe mune divê jê birê. Di ro sê ro lê dikeve diyayê pê naheseqe. Va divê hem êm bidim dewara û çêreka wa jî. Va çe va çe dewar çêreka û eka jî ê pê jê dikuje û ê pê jî jê dixwe. Va tê disa nê de poz çavê te bixûne divê çawa biye disa bahanekî dibîne disa firik dibîne bi heve de tîne Pasta lê lêgudarî nake dîsa diçe. Rûkî divê diya xwe re dibêje ez serê birê xwe jî bişûm divê bişû. Divê bişû. Diçe serê wa teva kef dike kef dikeve çavê wa pêşiya xwe nabînin wa re radibe wa jî dikuje ê pê jî ê pê jî jê dixwe yanî marva jî dixwe. En sone diya xwe re divê diya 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 xwe yanî o şekî de wê jî dikuje. Rûkî bavê wê ji dûr de tê. Ji dûr de tê tê bomarê. Dinê qîza wê divê bavê min divê te bi xêr hatî, divê te li ku ye, divê me bêriya te kiriye. Bavê wê tê rû tinê, divê ba te birçî ye nam dim te, divê elê birçî me qîza min. Nan dîne dîne berê, viya nanê xwe diqedîne rate, xwe dirêj dike, va yek xwe dirêj dike, va tişik lê dixe, wî jî dikuje, wî jî dixwe. En sona çendekî lê dike Mîrza Mihemed tê. Mîrza Mihemed tê tenê divê divê xwe me divê tu çima anî çi dikî falan filan pirsa hevdû dikin divê ka diya min birê me ew û boyê me ew divê vana tev çûne dawet tê divê ev tenê ev tenê ma me got min gotiye ku birê min wê jî boyê me ew yek ji ba were dê nan tişt min din waqine ba malê yê keve ya jî divê te çêke divê divê sibe hespê min be av de divê av divê birê me hespê te bim av dim divê ez ana wayrim divê nan ji te tişta çêk min divê nan dide wî û hespê wî jî dibe ku av de hespê wî dibe ser kaniyê û pîkê hespê birê xwe jê dike dixwe divê hespê birê min ser divê hespê birê min sê pêmê pê piyê piyê di diya di diya jî dixwe divê hespê birê min di pêmê pê piyê Sisiya jî dixwe divê hespê birê min ser yek pêkî, piyê çara jî dixwe divê hespê piyê min ser ziko, hespê birê min ser ziko miko. En sonde hespê birê xwe diqedîne. Diqedîne divê hespê birê min tino mino. Safiya lê ustada hespê ev ke û tê ba malê. Divê te hespê min pê çi ke divê hespê te divê rabiya winda bû. Divê mûyne dî divê. Nizam duyê ku çi ye. Virr ku hedatine. Dî viya zane ku hespê wî xwariye. Viya dî çaxmiş dike dizane dî. Viya jê berê divê xwe min divê here. Divê here kaniyê divê te qovekî pê dike binê wê delîk e. Binê wê qul e. Sê çar hev qulik tê de ne. Diçe kaniyê dike nake qutî tije wan nabe. Binê qutiyê qul e çimkî. Dike nake tije nabe. En sonde hinek porê xwe diçe hinkî pel mel dike binê qutiyê û firikî av dike birê vê jî zirx çaxmê şiker ba malê pîrana qurmiş dike. Sê hev torbet asmiş dîwar kiriye. Yek xay e, yek pûl û berê yek jî barût e. Ba jî tê dinihêre ku birê wê nervê ye. Divê birê min tevê te xweş e te divê te bibînim. Ba li dîwar dinêk sê hev torbe ne. Divê qey birê wê destê we torbe de ne. Destê xwe li kîjan torbeyê dixe tê xay dike xay dikeve çav. Ê di diya dixe ê di diya jî pûl berê ye. Pûl berê dikeve çav. Ê sisiya jî dixe barût dikeve çav. Zamankî lê dikeve du heftî lê dikeve du heftî lê dikeve rokî vaçe ser kaniyê. Dinêre siya însanek li ser kaniyê ye. Siya wî li serê sewlê ye, siya wî li ser kaniyê ye. Dibe ev siya însanek e. Dorî xwe dinêre tiştekî nawîne. En sonde serê sewlê dinêre ku li nava serê sewlê ye wê de. Dinêre ku birê wê Mîzre Mihemed e. Divê Mîzre Mihemed divê were xwarê, divê birê min divê îşê te wê de çi dike, divê re ba min, divê em rûnê em mijûlên, divê tu çima rabê çi bide. Yê divê ez tişta tevî zanim, ez divê ez zanim ku tu merivxwarî, canli yê va dera tev tiştê te raviyane, te ê pê xwariye, te wa tawa tirsandiye, te birê min, diya min, bayê min va divê te tevî kuştiye, divê ez qey nizanim, divê tevî ez zanim. Divê vajî divê tu zanî, divê tu bizanî divê saz dike Divê ke ez xwe divê zî dora te hate divê dike te jî bikujim. Divê divê tê kuve birabî divê tê serê sewlayî. Tirnaqê wê jî tûj in dayî bi rek hat dinê. Tirnaqê xwe li binê kişan darê dixe darê ji binê diqelê be. En sonde bîr îkî yek di do sisê diqelê be dara diqelê be tê a sonê. Tê a sonê divê ya wê tiyê min bikujî ya wê ez ê te bikujim. Viya Oqa xwe derdixe, kînkê winga xwe derdixe, nîşan distîne û berî xwe xwe dide. Textê nêtikê dixe wê dikuje. Wê dikuje û cihoka min jî li vir diqede.